Aleykum selam ve rahmetullah. Navê min Sidqî Osman Heyder, xelkê gundê Girbîşê me. Ez werzê zistanê evan zembîlk û tiryanka çêdikim. Teqrîben 22 sal e ez û birayekî xwe vê şolê dikin. Hem dahate û hem mişxîlkirina xwe eş û werzişek eş bo mirov e. Û ez xwe mamosta me eş. Wextê ku ez çime medresê û tême ve, diçim van şifka lê vekim. Wextê ku em çîne şifkê di van zembîlka, rastî gelek û gelek zehmet e. Çunku roja hey baran e, roja hey germ e, roja hey befr e û şifkîş heme erda nîne. Em diçîn pêşka diçîne heşka teqrîben şeş heft kîlometer in. Lêre bi heşka spêdê diçîn em van şifka dê lê vekeyn, van şifka xira divê em paqij keniye ve. Wextî ku me paqij kirin piştîngê divê xira cida keyn, kiya stîr e, kiya zirav e. Wextî ku me cida kirin înan ev e. Û gelek şifkîş çin. Eger ku tu bijî kêm biçin. Ke evê tiryankê heta şeş deskî tû diçin. Şeş deskî tû danekî rojê xişt em ê pê ve. Çunke em gelek zehmetê vê radibin. Heta em ê ku hû diristkeyn rojek pê çît. Hîwata xelkê ji gelek ser vir tişte heye çunku ev tiştekî folklor e. Tiştekî xerîb e nav me de maye çunku nûke em ê dibînin ev serdeme wekî caro niye. Ev hem saxkirina folklorê me ye û hem dahateke ji bo eyalê me. Heyatî ma zimanî hebe büyük sahip çi Ma te xwendiya ne? Bixînî xwe re ha. Me xwedî wekî meleyê. Em got dît ku me çito ew şifikînan me berek rakirin û me dirist kirin û me tertîb kir. Nûke hingê dibînin ev tiryan ke me lê çêkir bi şêwazekî bi serûberê rêk û pêk ê bi tertîb û bûye nûke şiya hazir e ku em beyn beynê akirê û bifirûşîn. Û her wexto wextê ku em van zembîlka û tiryanka dirust dikeyn em benê akirê nik du sê memîl me yê hey. Bijlî akirêş hîwata ku zûra xelkê ya ser van zembîl û tiryanka hey. Çunke eger em seh keniyê hem tiştekî can e û hem tiştekî xerîb eş û hem tiştekî folklor eş. Ev e dî bi me mînît hindî kurd heye. Dest xweş, xêr lê bin. Xêr lê bin. Razî be, serbest be.